Tiştekî heye em li derve jî yanî wek kar û xebatê dîplomasî hewldanê me heye ku bikaribin beriya dîplomasî û lobî ku ji bo gelê Kurd xwe dikin, bo gelê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê dikin, bikaribin alîkarî û yarmetî ji derve jî bo gelê xwe bigirin. Di demê wisa de em bikaribin çiqas jî bê zehmetî û ew dijwarî ku şer bi xwe re tîne ji gelê xwe dûr bixin, gelê xwe hemberê wana biparêzin û zaten paradîgmayê me jî tê zanîn berçav e li Rojavayê Kurdistan, li parçeyê din ê Kurdistan, li cihê din ê dinyayê jî û hatiye ceribandin û em jî dixwazin li Rojhilata Kurdistan bi esaskirina paradîgmaya xwe xeta sêyemîn esas bigirin. Em naxwazin bibin parçeyekî vî şerê ku malê xelkê wêran dike û tu hêviyên bo azadî û demokrasî tê de nîne. Em nabin parçeyekî vî, tu car nebûne parçeyekî vî û bi esaskirina hêla sêyemîn a xebata siyasî yanî bi avahiyekî ku em ne piştê xwe didin hêzên paşveroya herêmî ne jî dilê xwe bi hêzên hegemon a cîhanî xweş dikin. Em dixwazin di nav gelê xwe de û bi gelê din re di welatekî de ku jiyan dikin, jiyanekî aştiyane û bi hev re bikin. Me ji bo vî hewl daye, me kedekî mezin daye, me rêxistin çêkiriye û di niha jî de îmkanê vî tiştê heye ku em bikaribin rêveberiyekî demokratîk di nav gelê xwe de pêk bînin, em tecrûbeyê xwe jî bidin gelê gelê din ê Îranê, gelê ku bi em re li wî welatê jiyan kirine bi hezaran sal e, bi sedan sal em bi hev re jiyan dikin, em bi aştiyane jî bi hev re jiyane. Desthilat her tim hewl daye ev jiyane bi hev re û aştiyane di nav me de xirab ke, parçe bike, îzin nede em bi hev re jiyan bikin. Lê dîsa jî em dibînin em di civakê de pirsgirêkî me yê wisa mezin nîne. Hewldanê me di vî qonaxê de ev e ku hem gelê me û gelê din ê Îranê ji vî zehmetî, zextî û zorê ku heye ew şer bi xwe re aniye û dikare zêdetir jî bê rojên pêşiyê me de em wana ji vî zehmetî dûr bixin, wana biparêzin û civakekî demokratîk, rêveberiyekî ji nav dilê xelkê bê avakirin û ev bibe misoger û mayinde bibe nav civakê de. Mirov dikare bêje ji bo vî tiştê jî wek Parta Jiyana Azad Kurdistanê amadekariyê me li hundir û li derve jî heye, hêzê me jî heye, ev destkeft eger em bikaribin ava bikin, biparêzin û Komara Îslamî Îranê jî yanî êdî her kes dizane ev şerîyetekî şerîyetekî siyasî û civakî û qanûnî pê re nemaye. Îro jî nebe pêşerojê me de rojekî din de ev komar namîne, zaten şerîyetê vî nemaye û ev desthilatdarî û ev rêveberî dîsa dibê vegere nav gelên Îranê û gelê Îranê bo xwe biryara pêşeroja xwe bidin û bi şêwazekî aştî û ji bo viya jî hem paradîgmayê me heye, hem tecrûbeyê me heye, hem hêzê me heye.